Xweda ji birayê me razî be, ji kovara Banga Heq razî be ku vê bernameyê li dar xistin. Îro em mêvanê Melayê Cizîrî ne û înşallah em ê bi ziyafeta wî şad bibin, em ê jê têr bibin bi axaftin û gotarên herî bi rûmet. Gelî bira, her wek Seydayê me Seydayê Mala Mizgîn jî got ku hê ji zaroktiya min ve zimanê min bi min şîrîn bû bi wesîla wî Xwedê wî ji serê me kêm neke. Îro em pir bi muşerref in ku em li cem hev in, em li gel wî ne. Înşeallah em ê jê jî hê bi dehsalan îstifade bikin. Her wek Seydayê me jî got, Pêşîvanê me, rêzanê me, alimê me van zatên mezin ku îro em bûne mêvanê wan. Bi sedsalan eşq û evîn û hîkmet û îbadetê bi me dane naskirin û hiskirin. Belê, gelî xwişk û bira, Evan zatê me yî mezin bi nivîsê xwe, bi şi'rê xwe helbet belkî rasterast qesta parastin û muhafazekirina zimanê kurdî nebû. Ewan ji ku zanîbû ku piştî van rejimên Ewropî ku tesîra xwe li welatê misilmana bikin û nîjadperestî belav bibe û Kurd di axa Kurdistanê de zimanê wan bê qedexekirin. Li îro elhamdulillah ji ber xebatê we îro haya me ji zimanê me heye, em bi zimanê xwe diaxivin, her çiqas Di muhafazakirina zimanê xwe de em neyî zêde bi xîret bin jî îro ew stûn û qaîde ne ji me re kengî me pala xwe da wa wê pişta me neyê xwarê. Îro em di rewşeke wiha de ne ku şer û pevçûn, xwîn û kuştin bûye qedera me. De werin vê ca em jî guh bidine van seydayê xwe Melayê Cizîrî û van zatê mezin, em jî wek wan bibine saqiyê ava jîn û heyatê. Em bibine saqiyê şerbeta muhebbet û eşqê. Em berê xwe ji pevçûn û şer dagerînin, em destê xwe ji xwîn û kuştinê vekişînin. Înşallah van zatê mezin hem bi bîranîna me Ku îman û îxlasa me û hem jî çand û hunera me wê riya me ronî bikin înşallah. Bi van hîsiyatan ez banga heq pîroz dikim, Xwedê ji birayê me razî be û van fealiyet fealiyetên wiha înşallah berdewam bibin. Û em ji van mezinê xwe, seydayê xwe têr bibin înşallah. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullah.